Ajanseka İsraîlê ragihand ku bi hezarê çekdarên mîlîsya Heşda Şe'biya Iraqî xwe amade dikin derbasî Sûriyê bibin. Ajansa Dîpka ya İsraîlê di raporteka xwe de ragihand ku nêzîka 10,000 ji çekdarên mîlîsya Heşda Şe'biya Iraqî yên ser bi Îranê ve li ser sînorê Sûriyê bi biryar ji Tehranê hatine bicihkirin û ew çekdar tên amadekirin da ku derbasî Sûriyê bibin û ew yektê wekû bersivekî ji gefên Serokwezîrên İsraîlî Benyamin Netanyahu yên herî dawî. Ajansa Dîpka li ser zarê ji derna leşkerî da zanîn ku rêveberê Fêlaqil Qudus Qasım Silêmanî ji wan çekdaran xwest ku li ser sînorê Iraqê bi Sûriyê re belav bibin û li hêviya biryara derbasbûnê bimînin. Ew yektê piştî ku Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîkî agedarî ji hikûmeta Iraqî re şand ku eger heye İsraîl çekdarên mîlîsya Heşda Şe'bî armanc bike. Heman ajansê da diyar kirin ku wê ew yekînî wê mezintirîn hêza leşkerî li Sûriyê bicih be eger derbas bû ji sala 2014 ve. Her wiha ew hingava Îraniya dawî hat li ser gefên Netanyahu ku dibe Îran di zûtirîn dem de ji Sûriyê derkeve yan wê rastî êrişîn wê were. Her li gorî ajansa navborî ku çekdarên Heşda Şe'bî bi hêviya gilopa kesk ji Beşar el Esedin da ku derbasî Sûriyê bibin û Îran di dema niha de amadekariyên xwe dike da ku bombebaran kirin li ser wan çekdaran newêkirin û bi wê yekê Îran wê derfet jê re were vekirin ku çekdarên bêhtir derbasî Sûriyê bike.